Li bajarê Amedê mamosteyekî weneyan di atölyeyekê de weneyên jinên Kurd xêz dike û difroşe welatiyan. Hunermendê wenesaz armanca xwe wîsatîne ziman û dibêje li Herêma Bakurê Kurdistanê de qîmeta xêzkirina weneyan nîne. Wî jî ji bona vê yekê bêtir weneyên jinên Kurd xêz dike. Lewra dibêje jinên Kurd ketkarê jiyan e. Yani kıymete huner çaba heye zanî kıymete dengbêj heye ya da popülist sanat daha zêde heye kıymete ve nesas tine bu pêker qet tine bu ne dît yani çend hebe hunermenda Kurd heye işte ana ji te re jî bêjin tu belki en zêde du heb sê heb bêjin adine tine bû o jî heye çaba tine jin li Kurdistanê de zehmetiye jin dayka jin jine jineke jin xuşka yani karê wan pir zehmet e pir zor e ew wêne da pêşengehê da wisa çê dikin. Wenesaz Gökhan da atölyeya xwe de her roj firçeyên xwe digire destê xwe û sûretekî jinekê Kurd an jî xortên Kurd li ser tabloyan xêz dike. Her wiha wenesaz pêkeran jî çê dike. Di pêkeran de jî navdilê laşê mirov jî bi şiklên cuda çê dike. Her wiha li ser tabloyan sembolên Sûreyên Amedê jî xêz dike. Teqrîben ez 22 sal berê da ez hunerê çê dikim. Ez çûmekî dibistana Gazî Üniversiteyê de evkê dikim. Ana ji li vir me hunerê çê dikim, pêker çê dikim, wêne çê dikim. Huner em dibêjin jiyanek herhalde. Ez wisa dibêjim yani ew hatine bîra me. Türk dibêjin ya bir yaşam biçimidir. Jiyanek e. Sizin daha önceden yani çocukken bu yeteneğiniz vardı hani kendinizi yönlendirdiniz. Wenesaz nêzîkî 25 peşengeh li bajarên Curbucur ve Kiriyê xwestiye jinên Kurd di nava Tirkiyeyê de bidenasîn. Lewra dibêje di nava Tirkiyeyê gelên Curbucur hevdû başnanasin. Hunera wêne jî rêyekê nasandina gelaye.